پەترۆس عیسا ئینکار دکێ. مارقۆس 14. گاڤا پەترۆس li jêr li hewşê bû, ji xizmetkarên serokahîn keçikek hat ba wî. Gava wê dît ku Petros xwe li ber agir germ dike, çavê xwe lê zik kirin û got: Tu jî biyê Nisretî re bi Îsa re bû. Lê wî înkar kir û got: Ez nizanim û fêm nakim ku tu çi dibêjî. Pişt re derket derveyî hewşê û dîk banik da. Gava got keçika xizmetkar ew li wê derê dît wê keçikê dîsa ji yên wê derê re got: Ev ê ha jî yek ji wan e. Lê Petros dîsa înkar kir. Piştî gavekê yên got li wir bûn, dîsa ji Petros re gotin: Bi rastî tu jî ji wan î? Çimkî tu jî ji Celîlê. Lê wî dest bi nifiran kir û sûnd xwar û got: Ez wî mirovê ku hûn li ser dipeyivin nas nakim. Di cih de dîk cara duyan banik da. Petros gotina Îsa ya ku ji wî re gotibû anî bîra xwe. Berî ku dîk du cara banik bide, tê sê cara min înkar bikî. Li ser vê yekê dest pê kir û giriya. Pirtûka pîroz Encîl. Silav û rêz xweşk û birayên hêja.